Hinek amaran ser qurbaniyên Enfalê bizanîn ku Enfalkiriyên Başûrê Kurdistanê bi giştî hejmarana 182,000 kes in ku li Başûrê Kurdistanê hatine enfalkirin. Bi giştî 2450 rufatên enfalkiriyan hatine dîtin. Li 28 meha pênca sala 2012 rufatên 733 enfalkiriyên Sengaw û Qerehencîr hatine şandin. 1600 rufatên enfalkiriyan li navçeyên Başûrê Iraqê û Sinûrê Hemrînê hatine dîtin. Li Nîsana sala 2019 rufatên nêzîkî 200 enfalkiriyan li sê heta ku pênc gorên bi kom li parêzgeha Muthenna hatine dîtin. Li sala 1983yê li Hewlêrê, Sûranê û Herîrê 8000 Barzanî hatine enfalkirin. Sala 2005ê rufatên 503 enfalkiriyên Barzanî hatiye dîtin. Li mijdara sala 2013 rufatên 93 enfalkiriyên din yên Barzanî hatine şandin. Rufatên Barzaniyên enfalkirî bi dûriya 35 kîlometran li navçeya Bûseyê ya Simawa hatiye dîtin. Ji tevahiya 8000 enfalkiriyên Barzanî heta niha tenê 606 rufat hatine şandin û dîtin.